Min got qey çi bûye? Gotin mala min bûye bi sînor. Mala min zencîr bûye. Kilît û mifteyên min jê çêkirin û mifteyên cem min ez ê çi bikim jê re? Min zanî yên derin serdana wê ew qapûs in. Hema hema ji min wêneyekî nayê. Heger ji dûr ve bila û heger ji nêzîk ve bila. Heger yê cîranekî bijî bela ma hûn heq qapûs in. Qey çi bûye? Te dîsa daholê xistiye û te ferman rakiriye. Bi bixçika xwe girê daye û me dîsa bar kiriye. Heydînê, Heydînê qey ê tenê ji te hez dikim bila bimîne. Qey çi bûye? Qey li ser xaka te merqeda pêxemberekê heye tê tewafê. Yan Îbrahîmê Xelîl kaba riş li ser erda te daniye serê kaniyê tên efûkirinê tobedarê îstixfarê. Keçê qey çi bûye? Te çi guneh kiriye? Qey te çivîkê camiya Xwedê peritandiye? Qey gunehê te aqay ser giran e? Hûn zanin mala min pir xweş bû. Mala min pir xweş bû. Pirtûkê min hebû. Yên wêjeyî û yên olî. Û alek min hebû. Kesk û sor û zer. Û dara jiyanê jî tê de hebû. Tê de wêneyê şehîdê me bû. Ji dost û heval û şagirtên min jî tê de bû. Min ji we re negot mala pir xweş bû. Heydînê ev çi gotinê ku ez dibihîsim? Tê di hundirê xwe de bêjiyê dijminê min xwedî dikima qey tu fedî nakî. Qey tu nizanî bê ev kî ne? Ev ên yên rêhdirêj in. Ev ên yên min qelişî ne, bê prensîp in. Keçi dînê ev ên yên Kobanê dûz kirin û Efrînê xwe helal kirin û Şengalê, Şengalê jinên wan birin. Qey Heydînê tu nizanî bê ev kî ne? Ev in bedixûn xwînê av tîna wan naşkenîne. Dêra be, dêra be bi çend qolincê tûj paş nava xwe bavêje. Bavêje û em ê vegerin mal. Em ê vegerin mal û vegerin ser xwe. Em ê herin ser merqedê şehîdên xwe û em ê tax tax bigerin. Em ê ji dil hevdu hemêz bikin. Û ev rojana em ê ji bîr bikin. Em ê van rojana em ê ji bîr bikin û em ê ji niv re ji niv re dîsa bigerin. Têtînê wan ji nava xwe bavêje û dawdêlê kirasê xwe yê reş bide hev em ê vegerin.